وحتى ولايات الأوروبية. پروژه گاپ یا آواکرنا بنداب و باجاران لسر چمن دیجله و فراته جالی ترکیه و وکی گاوه که سرکه جبو پشوه برنا نافچین کرد تی پیشکش کرن لی کرد بخوا لسر و پرسه ددلن. Karakaya Barajı yapıldığında 72 tane köy su altında kaldı. Gavak bendava Karakaya hat avakırın hafte dügün dibin ave deman. Ev qasgünci dibin avin bendava keban deman. 1985 Xelkin van gunda şu sal 1985 ve leheviya dayına tazminatan. Devlet 1 milyar lira şu milyara dengare. Raniya van gundiyan jinaçari koçi melet yekirin ulur ketinav ordiya betalan. Ev iro behevine. Le elektrika ku jivan bendavan çedbe de endüstriya rojavaya Türkiye'de teb karani. Halbuki bu barajlarda üretilen elektrik batıdaki sanayide kullanılmaktadır. To be a Kurd in Turkish Kurdistan is not different to be a black. Le Kurdistana Türkiye Kurdbun le Afrika Başur jeraşbuni cihenine. Heyekü xarabtir beş. We can use even Em nikar zamanı xwe ye dejib karbinen. we haven't any school. Zamanı me We tu xwendegehin can't me publish tunene. any in our language. Em nikarin bi zamanı xwe tu We kiteban can't, derxin. publish Em any nikarin bi zamanı xwe tu language. kovaran derxin. Hatta bi zamanı Kurdî strangotu jî qedexeye. To sing in Kurdish language. کرد پری جار گوه نادر وان قدخیان و دیگلک جوینن اشکره دجی زمان خو بکارتینن وکی گوتنا ستران ولات پارێزیین کوردی دبێ داوەتێ ده. I mean, they just by law state. Ew bi qanûnê xwe ferman dikin ku divê zimanê me yê dê Tirkî be. Lê rastî cihê ye. Gava Serokkomarê Tirkiye bi xwe diçe navçeyên Kurdî ew hewcê tercûmanê ji bo bi xelkê navçê re bipeyve. With local people. Komek rojnamavan divan dawiyên de komîteyek danîn li dijî sansûra li ser hemû nûçeyên li ser welatê Kurdan. Di zimanê resmî de ji Kurdistana Türkiye'ye re Güneydoğu Anadolu Rohalata Başur dibêjin. Güneydoğu'ya geldiğimiz zaman tabii Güneydoğu'da Türkiye'nin bir parçası. Li Rohelata Başûr wekî di pişkên mayîn ên welêt te mafê mirov bawayekî fireh tên îhlal kirin. Lê lûr ji ber şerê hundir ê domdar û pirsên emniyetê rewş xirabtir e. Ve Güneydoğu Hêzên dewletê muameleya gelek xirab dikin bi xelkê vê navçeyê re. Û li wê derê zilm û sitem perçeyeke normal a jiyana rojane ne. halka Di wê naveyê de her kes di nav tirsê de dijî. halkla ilişkileri son derece Kes nizane ew ê sibê çi biqewme. hayatın bir parçası haline gelmiştir. Ve bölgede yaşayanlar büyük bir korku içindedirler. Sürekli yarın ne olacağız, ne olabiliriz tedirginliği içinde yaşamaktadırlar. Bu da başlı başına önemli bir sorundur zaten. Ez heftê pênc salî me. Ew dikarin nîvê şevê werin û me bibin. An eskerek dikare li pişta we sar be û we weke kerek baş û. Ez ji we re van tiştan dibêjim ji ber ku ew bi rastî qewmîne. Ew dikarin gû bi we bidin xwarin. Ger ew ji we hes nekin, ew dikarin we bikujin û çend tivingan deynên hêleka laşê we û paşê ji her kesê re bêjin we kuştine ji ber ku hûn terorîst bûn. Ez dixwazim bêjim ku ji me re tu rehetî, tu huzûr tune ye. Hûn her gav dikarin bên girtin an surgun kirin. Ji ber ku sûcê me ew e ku em Kurd hatine dime.
Parlamenterên Kurd ên ku ji beşdariya Konferansa Kurdiya Parîsê ji Partiya Sosyal Demokrat CHP hatibûn avêtin, partiyek nû bi navê HP ango partiyeke da geldanîn. Doğuda insan haklarını savunanlar veya acım, işsizim, Li rohelat kesên ku mavên mirovan diparêzin, an ji bettalî û birçîbûnê gazin dikin, an çareyên aştî, demokratîk û rast dixwazin jî dixin kategoriya komên çekdar. silahlı gruplarla Loma her kesê ku navê muxbîr an parezdarê gund wek dijmin tê hesibandin. Ji ber vê yekê li rohelat her kes li jêr zordestiyê ye. Di vê navçê de kes ne azad e û kes ne rehet e. Ez bawerim ku di vê mirov li qewmandinên dawîn ên Mêrdîn, Diyarbekir, Cizîr û Nisîbênê de di vê çerçeveyê de binêre. olayları Xelkê ku li dijî siyaseta stemkar vatandaş bugüne kadar a ku li ser înkara heq û mafê wan hatiye avakirin dibêjin êdî bes e. Ez dixwazim serbest bijîm. özgürce yaşamak Ez dixwazim wek merivan bijîm. Ez dixwazim mafên mirovî yên bingehîn hebin. Divê ku bûyerên dawîn jî li ser vê roniyê bên dîtin. temel özgürlüklerine sahip olarak yaşamak istiyorum. Bu son olayları bu çerçeve içinde değerlendirmek gerekir. Di nav hêzên siyasî serekeyên Tirkiyeyê jî parlamenter hene ku doza mafên kanûnî û çandiyên Kurdan dikin. Bu yasakçı politikalardan, bu inkarcı politikalardan dolayı da demokrasi daraltılmıştır. Demokrasi daraltılmıştır. Ji ber vê hemî zordestiyê demokrasî kêm ketiye. Ji ber vê kêmketinê pêşneyarên siyasî nikarin platformek bibînin. Di vê hewayê de tevgereke veqetandî xwaz ku di sala 1970 de dest pê kir û şerê çekdarî û wekî metod hilbijar nüfusa xwe pêş ve dibe. Ev tevger dixwaze vê pirsê bi rêya şerê çekdarî hel bike. Piraniya Partiyên Kurdistana Tirkiyeyên ku şerê siyasî didin pêş, di eniyeke bi navê tevger de civiyane. Partiya Karterên Kurdistanê di vê eniyê de bi awayekî cihê li pirsa Kurdî dinêre. O gruplar Kürt meselesini dahi yani Türkiye'nin bir iç sorunu olarak ele almaktaydılar. Komendin li pirsa Kurdî weke pirseke hundirî dinêre. û dibêjin ku ew dikare bireyên parlamenterî an otonomiya çandî bê helkirin. Nêrîna PKK cihê ye. Ew bi hêşekî serbixwe li pirsê nêhir û gihişt wê baweriyê ku ew tenê bi şerê rizgariya neteweyî dikare hel bibe. Yoluyla çözüleceğini Di şerê xwe de PKK her awa û metodan bikartîne. Em şerê çekdarî dikin. Ji ber ku şertên ku em tê de ne me mecbûr dikin. Wisa nebe em li dijî şerê çekdarî ne. Serokê me Abdullah Öcalan di vî warî de dîtinên xwe eşkere kirin. Heta ew ji dewleta Tirk re pêşniyar kir ku dev ji şerê çekdarî û şiddetê berde. Bu yıl Kürdistan'da ayaklanmalar geliştikten sonra Başkanımız Abdullah Öcalan Türk devletine silahları bırakma, şiddetten vazgeçme çağrısı yaptı.